Şopînerên bernameya Pirsa Me Xelata We careke din dema we xweş bê. Îro me berê xwe daye herêma Koçeran li gundê Hemzebekê. Em ê li nava gundiyan bigerin, em ê wan nas bikin, li rewşa wan bipirsin, her wiha pirs û xelatên ku di destê me de ne em ê wan re parve bikin. Lê pêşî em nas bikin bê me çi pirtûk ji vê hefteyê re amade kiriye ji bo ku em mijara xeleka xwe jî nas bikin, her wiha em gera xwe dest pê bikin. Pirtûka Helbesta Zeytûnê komek ji helbestên hayko yên ku bi pênûseka azad ku hemû sînor derbas kirine tenê sirûda mirovahiyê vedibêjin dihewîne. Tê zanîn ku helbesta hayko cûreyek ji helbestên ku ji Japonyayê pêşketiye û di nava wêjeyên cîhanî de belav bûye. Di nava helbesta erebî de jî bi kirasekî bedew cihê xwe girtiye. Helbestvanên ereb ji hemû welatên ereban dilsoziya xwe bi Efrînê û berxwedana serdemê re bi riya malkên helbestên haykoyê diyar kirin. Helbestvanan ji Cezayir, Misir, Mexrib, Libnan, Urdun, Sûdan, Iraq û di nava wan de jî helbestvanên Sûrî bi pênûsa xwe Efrîn û Çiyayê Kurmênc bi zarok, kal, xweza, şehîd û şervanên wê her wiha bi ol û baweriyên wê silav kirin. Helbestên ku ji aliyê van helbestvanên navneteweyî ve hatin nivîsandin, ji aliyê Yekîtiya Rewşenbîran a Kantona Efrînê ve di pirtûka bi navê Helbestên Zeytûnê de hatin berhevkirin. Di vê pirtûkê de riya sînoran tune ye, netewe, xaknîgarî û reng nemane. Tenê evîn û mirov heye. Yekîtiya Mirovan bi malkên Haykoyê di nava qabên vê pirtûkê de û bi bedawiya Efrînê re pêk hat. Ev pirtûka navborî di sala 2020 an de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Mijara xeleka me ya vê hefteyê li ser kesayeteke bi nav û deng e. Helbestvanekî nûjen ê ku di dîroka helbesta kurdî ya nûjen de xwedî qedrekî bilind e. Ev kesayet Şêrgo bêkes e. Pirsa me jî bi vî rengî ye, Şêrgo bêkes ji kîjan aliyê Kurdistanê ye? Em ê vê pirsa xwe li gel pirtûka ku me niha dayî nasîn ku wê bibe xelat, em ê derbasî nava gundê Hemze Begê bibin. Wekî her car, yê ku bersiva rast dizanê, em ê xelatên xwe pêşkêşî wa bikin. Kam bi hev re gera xwe di nava Hemze Begê de dest pê bikin. Di merheba ji te re. Ser serê min ser çavê min. Çawa yî tu baş e? Sax bê Rabbî ser çava min hatî. Te em te nas bikin pêşî. Navê min Xunav e. Xunav Şiyawiş. Erê hûn xelkê gundê? Em gundê Hemze Beg. Tu berê xelkê gundî yan bûka gundî? Na ji bûka gundî. Ev bû çend salî te? Ve 34 sal e wile. Ev 34 salî te tu li gundî? Erê hûn bûne xelkê gundê? Em bûne xelkê gund zarokê min çêbûne. Erê tu bi xwe tu ji ku derî? Ez ji Qereçoxim ji Baroj. Hûn jî nêzîkî virin yanî? E ma vaye neqeba me de tiştek nîne hindik e. Gundê de ev xweş e yan gundê mala bav te? Xwedê her du jî xweş e. Her du. Yê herî zêde kîjan xweş e? Yê herî zêde niha ev xweş e. Niha ev xweş e ne? Ez zarok tê de ne. Gelek jê dibêjin dibe cihê ku em lê çêbûne xweştir e. Ê wextê ez çim ez çim wê de ez dibêjim qey yanî ev der xweş e. Ku ez têm vê de zaroka dibînim ev der be min xweş. Yanî her ev der Ema her ev der. Ê baş e me jî dît gundê we xweş e wela. Em dixwazin vir bînin hûn ê me bihewînin. Çawa? Ser çawa. Hûn ê xanîkê bidin me yanî. Wen ceme ceme bin. Wey bijî ji we re erê herê ma koçera merd in yanî çavê wan naşkê. Sax bê Rabbî ser çavê me. Edê kam ê pirsekê ji te bikin ji xwe em ji televîzyona Stêrk TV ne em tên pirsekê dikin ê got pirsiva rast zanî bi xelatekê didin we. Jê re hazir î? Ez jê re amade me ser çava me. Dê Şêrgo Bêkes helbestvanekî Kurd e tu nas dikî? Navê ez Hisam. Navê Hisiyayî. Ji kîjan aliyê Kurdistanê ye? Ji. Başûr, Bakur, Rojava, Rojhilat. Başûr. Nizam, ez te dipirsim. Şêrko Bêkes. Şêrko Bêkes. Rojhilatê Kurdistan. Ez nizam, ez te dipirsim. Tu bersiva te kîjan e? Ew tu dibêj navê hisiya me. Li gorî te tu dibêj ku derê ye? Yani li gorî texmîna te. Yani Rojhilatê Kurdistanê dibêjim. Tu dibêj Rojhilat e. Ez dibêjim. Û ku şaş bê. Tu nikarî hûn nikarin di ewa bidin. Yani mesela Em ê ji te bikin tu. Tamam em ê ji te hinkî hesantir bikin. Tamam em ê ji te rojhilat bên û em ê ji te başûr bihêlin. Başûr. Tu dibê ew. 100%. Ama dibêjim 100% ez bilê. Tu naguherî. No. 100% naguherî. 100% naguherî. Got rast bin vê xelatê din te şaş bê em ê bersiva rast te bêjin. Bila hem nake. Tu nizanî belkî em jî xelatê ji te bistînin. Bila ser çav. Xelata we dibim. Yani xelas bersiva te tu ser wê dimînî? Xwedê ez dibêjim başûr. Başûr. Tamam xelata te jî ji xwe pirtûk e em ê vê pirtûkê bidin ev jî pirtûkek helbesta ye. Gelkî xweş e em diyarî didin te xelata ji te re û li te pîroz dikin. Çikê dibêje dawî de? Ez dibêjim hûn ser serê min ser çavê me hatîn û hatina we biha ye gelekî yanî em pê kêfxweş in pê hatina we û hûn dixwazin bimîne cem me jî. Wellahî kêfa we ye hûn çayekê bidin me em ê bimînin nedin me em ê qet heka avsenê cem te bixwin çayê bidin. Wey tu sax bê em ê her nava gund ji xwe re bigerin em ê gundiyan bibînin. Xelata we jî em gelekî pê ew bûn sax bê rebî ser çavê min hatîn. Wey te her hebê. Çawa tu başî? Halê te çi ye? Elhamdulillah heman baş bên ser çawa. Wey tu saxbê. Em te nas bikin. Ez navêm Farûq e Şirrigê me. Tu Şirrikê? Ha. Erê xêr et hatî vê derê. Xwedê ez ticarê sewêl im, em kirîn difiroşin. Ji gunda kirina bi sûkê difiroşin. Erê yanî tu sewêl dikirê difiroşî. Ha. Erê ji bo vê tu hatî vê derê îro? Ez va gunda kirim hemî ez ji mintiqê tev de. Erê Şirrik dûrî vê derê ye? Xwedê şixulê dûra nîv saetê heye. Nîv saetê ji vir dûr e. Erê ew mezin e yan ev der? Na gundê me meztir e. Şirikê meztir e. Ê tamam rojke me bên bin mêvanê gundê wê. Serçava ehle bi ser xêr. Wey tu sax bî. Eyle wela serçava. Em ji xwe ji televizyona Stêrk TV ne. Em em li gunda digerin ma gomê bên gundê we jî rojekê bin mêvan. Serçava. Hûnê me bihewîn yan na. Serçava ehle ser ya şoyn birayê me ne ehle bi ser. Keng hatî mal mala hewa serçava xêr islam. Sax bê dere bê. Ka em ê pirsekê ji te bikin. Ji xwe na pirseke tenê bes e. Adî wê jî. Pirsa me yanî ji xwe min pirs dikin ê ku dizanê em bers em xelatekê didin wan û pirsa xwe min haşter pêş. Şêrko Bêkes helbestvanekî Kurd e. Tu wî nas dikî? Ka car dî bikerî? Şêrko Bêkes yekî helbestvanê şair e. Bi navî nevêstiye. Tamam ez ê pirsa xwe ji te re bêjim ku ji xwe girêdayî wî ye. Şêrko Bêkes ji kîjan aliyê Kurdistanê ye? Ji başûr e, ji bakur e, ji rojava ye yan ji rojhilat e? Yekê ji wan ji xwe binevê. Riyad hewala mu Riyad baza. Ya malê te bera ew jî karê alîkariyê te re bike. Were were alîkarî be were. Ka were were alîkariya malê xwe bike. Ka merhaba ji te re. Ka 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 tu jî xwe bide naskirin. Ez Riyad yê Hesenê Rehmetî Hesenê Hemam e. Me pirsek jê kir. Me got Şêrko Bêkes ji kîjan aliyê Kurdistanê ye? Başûr e, Bakur e, Rojava ya Rojhilat e? Şêr Bêkes. Şêrko Bêkes. Şêrko Bêkes. Helbestvanek e. Helbestvan e. Xelkê me yê Sûrî ye. Divê me yê Rojava ya. Ê Rojava ya. Erê. Û tê tevlî wî dibê yan na? No. Ha, erê xwe tu dibê ku dibê. Şêrko Bêkes. Şêrko Bêkes. Ez dijim xelkê yê xelkê me yê Iraqê ye. Ne? Iraqê ku derê yan? Bisebitî. Ez yê yê Kurdistanê, milê me yê Kurdistanê ye. Başûr qezan. He başûr erê. Ê nizam ez te dipirsim. Belê belê başûr. Tu dibê başûr. He. Vê carê tu tevlî dibê bersiva xwe guhar. Na Sûrî. Ê? Sûrî. Tu dibê Rojava. Bersiva wî kevin te radizê. Cara dî te got tevrî nabim. Ka çê pêre çê Ez wile bêjim xelat. Em çê bikine Xwedê rê nîne xewê xedê de. Erê Xwedê. Tu kî zanî? Sûriye. Ez bê Sûriye. Rojava. Tu Na başûr e. Tu dê başûr. Ha. Sûriye. Baş Rojava. Başûr. Başûr. Ya kî ji we rast e em ê xelatekê bidin. Ê dewa. Ji xwe şaş be em ê bersiva rast ji we re bêjin. Tamam. Tamam baş. Em firsata dawî bidin. He. Tu serê dibînî yan na? Seriya xwe dibînim ha. Başûr. Ha. Tu jî. Kîjan e? Bir. Bir. Rojava ye. Dema bersiva malê te rast e. Ji Başûrê Kurdistanê Silêmaniyê ye ka em xelatekê bidin te. Xelata min jî ev e. Em te pîroz dikin. Ya te ji xwe ji Silêmaniyê ye, Başûrê Kurdistanê. Em bên cem te gund em ê xelatekê bidin te. Serçava, ele serçava xêr slavat. Em çûn bi xatirê we. Em bînin xêr û xweşiyê de. Xatirê we. Çawa tu baş î? Wey saxê halê we çi ye? Kes malê heye? Ê em her biyan. Çaxê we bixêr. Merhaba ji te re. Kes bêm cem te. Em bên cem te rûne. Merhaba ji te re yadê. Çawa yî tu? Merhaba ji te. Tu baş î? Ey sağ ol. Kerem kerem bên cem te rûne. Edê merhaba ji te re. Lan ser çavê min. Çawa yî tu baş î? Baş in sax be ser çava. Hûn çawa ne? Wey tu sax be. Kam te nas bikin? Navê min Eyşê ye. Eyşa Çaça. Eyşê Çaça. Hûn ji xelkê gund in? Em ji xelkê gund. Erê, rewşa gundê we çi ye? Walla li baş e elhemdulillah. Rewşa gund baş e. Erê, giştî baş e yanî? Ey walla elhemdulillah giştî baş e. Gundê we te çixa çixa mal tê de hene? Gundê me 44 mal e. Hev û xerîbê bi tê de. Ha, ê xerîb jî tê de hene? A, çar malê xerîb tê de hene. Êdî gundî ne. Wekî dî gundiyê wê kevn e? A, a, gundiyê kevn e. Erê, Kes nav hev re xweş e. A, gelek jî. Weke em hemû weke malekî ne, weke xwe û bira ne. Gundê me tiştek tê de nîne, dibendî tiştek nîne. Hemû weke malekî ne û. Ji ber wê em jî niha hatin gundê we wilo xweşik em yanî pêşwaziya me kirin û em hatin. Yanî koçer ji xwe marûf in. A a ehle we sehle ser çava. Perweriya xwe de marûf. Xêr û silamet ser sera ser çava. Îro em hatin cem we û ji xwe bernama me pirsa me xelata we ye. Em tên li gunda dikerin, gundiya dibînin, pirsekê dikin ê ku dizanê xwe xelatekê didin we. Wey ser çava ehle we sehle. Em hatin cem te me got em ê pirsekê ji te bikin. Ser çavê min bike. Ê kerem ka ku em zanibin em ê cewaba te didin em nizanibin ji xwe tune. Wala ca tu zanibê em ê xelatê bidin te tu nizanibê gerek tu xelatê bidê me. De xêr. Em hatina mala te em dest vala dernakevin. Ser çavê min ehle we sehle. Em jî bi hatina we keyfxweş dibin ser serê min ser çavê min. Ka pirsa xwe ji te re bêjin. Pirsa me Şêrko Bêkes helbestvanekî Kurd e tu bi navî Hisiyayî. Xwedê hema wilê a pê hisam. Tu bi navî Hisiyayî. Temam. Şêrko Bêkes ji ku derê ye? Ji kîjan alî Kurdistanî ye? Şîmal e. Şîmal ku derê Şîmal e? Li Iraqê. Li Iraqê. Erê ew jî em jê re dibêjin ku dera Kurdistanê? Em em dibêjin Başûr. Başûr e? Ha. Ê erê ma navê nema Şêmal e ne? Ha Başûr. Êdî me ev ev musteleh hemû rakirin ma Şêmal. Erê ji Başûr e. Ji Başûr e. Vê Başûrê Kurdistanê. Ha Başûrê Kurdistanê. Ji bersiva xwe bawer î? Erê erê jê bawer im. Sedî sed. Ha 100%. Erê. Got rast em ê xelatekê bidin. Te şaş bî ji xwe em ya rast te. Tu keyfa xwe yî. Tu keyfa xwe yî. Ne bi kêfa xwe ez bi kêfa pirsê me. Ev pirsa min cihê xwe de ye û ez miekid im. Ê tamam ev ser wê bimînin. A ser wê bimînin. Tamam em ê jî ser wê bimînin. Erê. Tamam. Bersiva te rast e. Ji Başûrê Kurdistanê Silêmanî ye. Em ê niha xelatekî jî bidin te. Erê wey saxê. Xelata me jî ji xwe ev pirtûk e. Em din te te pîroz bê. Çikî dibêje dawî de. Na wela em saxiya we divê û Xwedê we bistrênê û Xwedê Teala emrê we dirêj kê û serkeftina Kurdistanê tev de bê û hûn ser çava hatîn careke hûn halo em tên em we dibînin em keyfxweş dibin. Em jî kêfxweş bûn hatin gundê we pêşwaziya ku em pêşwazî kirin em gelekî kêfxweş bûn pê. Wela em jî we keyfxweş bû ser çava û ehla we sehla û gelekî xêr û silah. Em niha xatirê xwe ji te dixwazin em ê herin. Tamam bi xatirê we bi xatirê we rûniştî be cihê xwe rûniştî be. Dela bi xatirê we ser çavê we. Merhaba ez têm cem te. Merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Kam te nas bike? Hesen. Ji xelkê gund in? Ha. Erê berê te li ku ye wilo tu siyara xwe siwar bûye? Xwedê ez ê biçim nanê gund bînim. Erê nanê gund bînî. Tu nan belav bike. Na wala erebanên xirab a jî ji lay here. Ha îro yanî wek bêje alîkarî. Alîkarî wa. Ê tamam em jî zêde wextê te nabe. Em ê pirsekê ji te bikin. Tu hazir î ji pirsa re? Kerem ka gorî îmkaniyatê xwe min bêje. Li gorî îmkaniyatê xwe ne? Tamam. Ji xwe em ji televîzyona Stêrk TV ne. Erê. Em ê pirsekê ji te bikin zanî em ê xelatekê bidin te. Tamam. Pirsa me ev e. Şêrko Bêkes helbestvanekî Kurd e. Tu nas dikî tu navî Hisiya yî? Xwedê ez navî Hisa me. Ê ama ew malûmatê min gelekî ser wî zêde nîne. Tamam. Pirsa me ji xwe ev e. Şêrko Bêkes ji kîjan aliyê Kurdistanê ye? Heke ne şaş bim ji başûr e. Heke tu ne şaş bî. Heke tu şaş bî. Nizanim vê ca. Ew tişkî diye. Yani karî bersiva te tu dibêj ji başûr e. Ha. Sadî sad. Ekî ji başûr e. Ama bajar kîjan e nizanim. Erê. Bes wek dibêj aliyê Kurdistanê başûr. Min ê başûrê Kurdistanê. Erê. Yani mumkin e be tu biguherê yan na? Na. Yani gorî malûmatên min wê diye. Yani tê li ser wê bibînê. Ha. 100%. 100%. Ya dawî. Ya dawî. Tamam. Sedî milyon. Ser wê bersiva te rast e. Ji başûrê Kurdistanê Silêmaniyê ye. Ji bo gava ka jî cem te hebê em ê xelatekê bidin tenha. Xelata me jî ji xwe pirtûkek e. Ev pirtûk e em didin te pîroz bê li te. Çikî dibêje dawî de. Na. Tamam. Em jî Saeta we xweş. Zêde wextê te nabin, tu bimînî di xêr û xweşî de tu bi xêr herê. Xatirê te ser çavê min. Çawa tu baş? Saxiya wasta serê min gelkî bi xêr û selamet hatîn. Abi kam te nas bike? Navê min Hisênê Silêman e, ji Hemzebegê me, di komîna gund de me. Em mizgefta gund halîn em dişuxilin, karê xwe di mizgeftê de dikin. Em mizgefta gund halîn çê dikin û tê de Em nûka me dest pê kiriye, ev şixulê salekê em dihat kemilin berçîne seqfê wê. Ev mizgeft hûn gundî xwe bi xwe hûn çê dikin yan hinek alîkarî dayê çawa? Xwedê alîkarî jî camêr didin û em xwe jî pê dirabin. Man wextê me pê nerabê kes destê me nagire ne were? Erê walla. Yani ha hûn gundî hemû tê de kar dikin? Em hemû gundî tê de kar dikin û em ji derve jî em cemeyînin tînin. Yani ji derve jî tên alîkariyê didin? Ebeden. Erê walla. Yani ew jî xêra xwe Ew jî xêra xwe dikin tê de û camêr zehfên û dinya hê ava ye înşallah û erê walla. Mirov tê gunda vê vê jiyana wilo xweş dibîne. Ebeden. Ebeden. Ê tamam ka em ê pirsekê ji te bikin. Ji xwe em tên em. Her carê em gundekî nû ro mêvanê gundê we ne. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Wê saxbî. Bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin. Ê ku bersiva rast zanê em xelatekê didin we. Em nehatine cem te. Tu hazirî jê re? Cahizim. Temam. Şêrgo Bêkes helbestvanê Kurd. Tu nas dikê tu pê hesiyaye? Belê. Temam pirsa me. Şêrgo Bêkes ji kîjan aliyê Kurdistanê ye? Silêmaniyê ji Başûr re. Silêmaniyê Başûr. Belê. Tu jê bawerî? Ebeden. 100%. 100%. Tu naguherî? Na ebeden. Yanî vir de wir de na? Na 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 ebeden. Em muekkedin inu Silêmaniyê ji Başûr re. Erê wekî dî tu tişkî dî ser zanî? Xwedê tiştekî dî wek em pê hesen ji wê dê însanekî helbestvan însanekî berê de navî derketiye camêr. Ê tamam yanî divê bersiva te ji Başûrê Silêmaniyê. Belê belê Başûrê Silêmaniyê. Yanî xelas bersiva te ew e? Ebeden. Tamam em jî bi bersiva te erê dikin bersiva te ya rast e. Em ê xelata xwe bidin te ji xwe wek me soz te dayî. Xelata me jî ev ji xwe ev pirtûk e û em te pîroz dikin. Ser çavê min. Tişkî dibêje dawî de. Ser serê min hatin ji wê de heta vê dê ser çavê min çi xizmeta wiha bêjim jê re cehz in. Ser serê min. Em jî spasiya te dikin û bi xatirê te. Bên xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we. Ser çavê. Merhaba işte. Ehlen وسهلا ser çavan. Çawa tu baş? Wallah baş am baş be. Way tu saxbî em jî baş in. Kam te nas bikin? Navê min Ehmed Resul Hesen e. Hûn ji xelkê gund in? Em ji xelkê gund in bes mala me niha Rmêlan e. Ha, hûn Rmêlan in. Erê rast e. Tu hatî ziyara? Erê wela em hatine ziyara. Wa, tu hatî tê cih de herê yan tê li vir bî? Xwedê em herê êvar tên wilo saet sê em çar tên em saet heft heşt diçine malê. Yanî hûn tên şevbêrka xwe dikin? Erê rast e. Hûn jiyana gund gund xweş e yan ya bajêr? Xwedêya gund xweştir e, bes niha min Rûmêlan em çawa kin, ma çar sal em ê vegerin gund, gund xweş e. Ha. Û hûn tên vê derê şevêka xwe dikin û hûn sa xwe tên û hûn dîsa vedigerin karê xwe. Rast e. Na hûn jê fêm dikin. Erê wela. Ka vê pirsekî ji te bikin, em zêde wextê te jî nabin. Ji xwe em ji televîzyona Stêrk TV ne. Bernameyê pirsa me xelata we. Em pirsekê dikin yê bersiva rast zanîm xelatê kê didin. Jêr hazirî? Jêr hazim ser çav. Tamam. Şêrgo Bêkes helbestvanekî kurd e. Tu bi navî hesiyayî? Na walla. No. Tu bi navî nehesiyayî? Na walla. Pirsa me girêdayî wî ye ji xwe. Em ê em ê pirsê ji te re bêjin û çar bersiv jî li kêleka min û têkê ji wan e tu şansê xwe dimînî. Tamam. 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 Şêrgo Bêkes ji kîjan aliyê Kurdistanê ye? Başûr e? Bakur e? Rojava ye? Rojhilat e? Başûr e? Tê tê cewab nedî. Başûr e. Bersiva te dibe başûr. Ez bijim bersiva min başûr e. Yani hema wilo tu cem xwe dibêjî. Hema ez bijim cem xwe dibêjim başûr e. Gorî te û şansê te ne? Rast e. Ha. Em ser wê bimînin. Hema ser wê bimîne. Şaş bê. Şaş bê xelefa me Xwedê. Çawa ke? Tamam em ê serê bimînin. Ji xwe me got rast be em ê xelatê bidin te. Şaş be ji xwe em ê bersiva rast te re bêjin. Tamam. Lê dîsa jî divê tu lê yanî tu lê bipirsî şêgo bê kes kî ye ji ber ne kesayetek gereke warê nas bike. Xwedê. Em ne tê xwestin piştî got tu çû ji xwe lê Tamam ez tamam ez bipirsim. Bersiva te em ser wê bimînin. Ama em ser wê bimînin. Tamam em ê ser wê bimînin û bersiva te jî ya rast e. Ji Başûrê Kurdistanê Silêmaniyê em ê xelata te jî bidin te niha. Em ê pirtûkekê bidin te. Ji xwe xelata te ev pirtûk e. Em te pîroz dikin. Çikî dibêjî? Saxbê saeta we xweş bi xêr bi selamet ser çav. Tu bi xêr herê, tu bi xêr bigihê cihê xwe û xatirê te. Mînê di xêr û xweşiyê de. Belê bînerên hêja, li vê derê em gera xwe ya di nava gundê Hemze Begê de bi dawî dikin. Ji xwe mijara xeleka me helbestvanekî navdar, helbestvanekî helbesta nûjen Şêrko Bêkes bû. Bêguman Şêrko Bêkes di dîroka wêjeya kurdî ya nûjen de xwedî navekî bi qedr e. Ango em dikarin vê bibêjin, Şêrko Bêkes yek ji danerên helbesta nûjen a kurdî ye. Em ê xeleka xwe bi helbesta Şêrko Bêkes ya bi navê Bajar bi dawî bikin. Şêrko Bêkes di helbesta xwe de ya bi navê Bajar de wiha dibêje, Qudis ji min re wisa got, Îro tenê di nava du saetan de li ser singa bajarê min 50 çem xeniqandin. Heyva şeva ezmanê Santiago ji min re wisa got, Îro tenê di nava saetekê de Ji nav serê bajarê min sed stêrk serjê kirin. Hespekî reşî bi sorê Efrîqî wisa ji min re got, Tenê îro di nava nîv saetê de li ser kevirê reşî pişta min mêjiyê gelek xelkên min perçiqandin. Min jî wisa got, Birano, tenê cudahiya di navbera me de ev e. Bajarê min wisa kuştin ku deqîqe jî pê nehisiya. Li vê derê em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Ji vir heyanî heftiya bê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.